Prensîpa duyemîn, Mesîh di çarçovaya Nivîsara Pîroz de. Ji bo ku em bizanbin Mesîh kî ye divê em peymana kevin û nû sewîr û lêkolîn bikin. Û dema ku em lêkolîna xwe li ser Îbraniyan de temam dikin, pêwîst e ku em bizanbin ku di serî de cihê yekê ji bo Cihûwan de tê nivîsandin û ji ber vê yekê jê re nameya Îbraniyên tê gotin. Pirsgireke Îbraniyan hebû ku wan bêwar nedikir ku Îsa Mesîh ji milyeketan de mezintir e. Ji ber ku Îbraniyan zananbûna wan di derbarê milayiktan kevnar de hebû û hêz û girînga milyaketan dizanîbûn. Lê gava ku Îsa Mesîh hat ser rûyê erdê, wan bawer nedikir ku Îsa Mesîh ew e yê ku milyaket afirandine. Ji ber vê yekê nivîsarên Îbraniyan li ser vê mijarê dipeyivin. Cihûyên ku ji Peymana Kevin de di derbarê milyaketan de dizanîbûn di gotinên Dawid de di Zebûr, 17 ayet 68 de zanîbûn dema ku wî got, Erebên Xwedê bi hezaran in, bi hezaran Xwedan di wan de dubare dikin. Şîna li Orşelîmê ev tê wê wetayê ku dema şerîet hat dayîn, lê çiyayê Sînayê bi hezaran milyaket hebûn. Û gava em li peyva Orşelîmê dinêrin, em bi wê re vedigerin ayeta bedew a di pirtûke de Dema ku padşah Silêman piristeghe vedikir û ji Xwedan re diyarî dikir. Di demekê de rûmet û hebûna Xwedan mala Xwedan tiji kir û jih bi dûman û milyaketên tiji kir. Ji ber ku ew heyînên hêzdar û serxwazî ne, bi hêsanî tê fehm kirin ku çima Jîhû di vê mijarê de tevlîhev bûn. Di pirtûka Dubarekirina şerîetê de beşa 33 de hejmar di delîlekî duyemîn heye ku dibêje Xwedan ji Sînayê hat, ji Seyîrê ji bo wan şewq da û ji çiyayê Paran rabû û ji mîrata Orşelîmê hat. Lê milê wî yê rast ji bo wan agirê şerîetê heye. Ma bi hezaran Orşelîmê ne. Ev milyaket in. Ji wan li ser milyaketan dizanîbû ji bo xatirê mijarê bi peymanekê bêtir mamoste hebûn ku tiştên ku em di peymana kevin de di derheqê milyaketên de dizanin zêde kirin û ew rakirin pozîsyonekê ji ya ku di peymana kevin de na, nivîskarê Îbranî li ser vê yekê dipeyive. Em di derbarê milyaketan de tiştekî dizanin ku li vir di nameya ji Îbraniyên re li vir di ayeta 14 de hat gotin, Gava ku ew ji wan re dibêje ruhên xizmetkar ev bi serê xwe tê femkirin û bi hêz e. Werin em beşa jimar 14 ayek beşê bixwînin. Ma ew hemî ne ruhên xulam ne, ne ku ji bo xatirê wan yên ku wê xilasiyê mîras bistînin hatine şandin. Gava ku em vê ayetê dixwînin, divê her yek ji me bifikire ka çend caran milyaketin ew parastiye û ev rastiyeke mezin e, lê li vir pirsgirekek heye ku nivîskarê Îbraniyê behsa wê dike, ew ê ku rêwiyan de sedsala yekê di piştî zayînê milyaket di ser Îsa Mesîh re bilind dikirin. Ji wan re ne hêsan bû ji ber ku wan ev fikir qebûl kir ku her afirandek asayî mîna cesûsa dikare ji milyaketên re mezintir be û tiştekî din ku wan fêm nekir ev bû ku cesûsa ne tenê kesek asayî bû lê ew xwedayê bedenî bû. Nivîskarê Îbraniyê heft nîşanên milyaket û Îsa Mesîh danî û ji wan dema ku peymana kevin dixwendin nizanin çimkî wî ji kijan milyaketan re gotiye tu kurê min e îro min tu bûyî. Zebûr 2 7. Xwedê ev gotin ne ji milyaketan re got lê tenê ji Îsa Mesîh re. Îbranî 1 5 Her wiha ez ê ji wî re bibim bav û ew ê bibe kurê min. Çavkanî 2 Samuîl 7 14 Em dizanin ku ev referanseke Îsa Mesîh. Îbranî 1 6 Ew li ser hatina Mesîh jî dinyayê re dipeyive û ew dibêje û her wiha ew kengê nexoriyê tîne dinyayê, ew dibêje û bila hemî milyaketên Xwedê biqewimî ji bo wî referans Zebûr. 97 7 da di wetayekê duwem da kur divêt em jê ra biparêzin ne ji milyaketan da pirsgirêka Cihûwan da sedsala yekê da ew bû ku hinek ji wan îbadeta milyaketan dikirin û ev yek jî keta nav xiristiyaniyê da û diviyabû ev mesele bihata ronîkirin. Tenê kur hêjayî parêzinê ye Îsa Mesîh. Afirînerê dibêje ku milyaketên wî bana û xilamên wî agir pê dixin. Referans Zebûr 10:44 e. Milyaket bi hêz û serxwezayî ne, ew li çiyayê Sînayê bûn dema ku şerîet ji Mûsa re hat dayîn. Ew di rojên Silêman de pirsek degehê da bûn. Di şansekî bi hempa ya hêza Xwedê ye. Ew girîng in li nivîskarê Îbraniyê berdewam dike û dibêje. Îbraniyên 1:8 Lê belê di derheqê law de dibêje ya Xwedê texta te heta bêdawî bûne dê bimîne û dadî gopal û serweriya te ye. Zebûr 8:45. Îbraniyên 1:10-12 Û ya Xwedan di destpêkê de te bengeha erdê avêt. Ezman jî karên destê te ne. Di ew ê tune bibin lê belê tu yê binmînî û dê hemû mîna kincekî kevin bibin. Tu yê wan mîna xeftanekî bade û dê ew mîna kincekî bên guherandin. Lê belê tu her tim wek xwe yî û di salên te de neqedin. Zebûr 102:25-27. Di wateya duyemîn de kurê Xwedê herheyî ye, lê ev yek ji bo milyaketan derbaz nabe. Em dikarin bibînin ka nivîskarê Îbraniyî li vir çi dike bi hunerî ve girêdane van hevokên peymana kevin da ku cudahiya di navbera Cesûsa Mesîh û milyaketên da zelal bike. Îbraniyan 1:13 Lê belê ma wî ji kijan milyaketekê xwe re kengî gotiye, heta ku ez neyêrim tu ji lingên te re pêlîk deynim, lê rast e min rûne. Zebûr 110:1 Cihûwan di dema peymana nû de dema ku Îsa Mesîh wekî Cihû hat ser rûyê erdê, wî demekê got ku ew ji ber kerametên wî êrîşî wî dikirin û di vê rewşê de ew mirovek kor bû. Wan li ser Îbrahîm dipeyivî û digotin em zarokên Îbrahîm in û Îsa bersîv da û di hejmara pêncûyan de a mizgîniya Yohenna sahabiyan de 8 da got Îsa ji wan re got bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim ku Îbrahîm ez im. Û di vê demê de Cihû rakiribûn da ku wî bidin ber keviran û sedemek ji bo vê yekê jî heye. Ew jî ew e ku bi îhtîmalekê mezin ew li ser têkiliya şewat û Mûsa dûr û dirêj difikirin û wî ji Xwedê xwestiye. Ji bo çi dixwest vegerê Misrê? Ji ber vê yekê Mûsa jî pirsî, ez ji wan re dibêjim kê ez şandime û em bersîva Xwedê yan ji bo wî derketin beşa sisê hejmar 14 de dibînin. Xwedê jî Mûsa re got, ez ew im. Û wî got, tu jî zarokên Îsraîl yê ku ez şandime ba we ez im. Li ser Fransiyan û rêberên olî Îsa Mesîh ji ber ku heman gotinan bi kar anîbû, digot qey Xwedê ye. Ev hevokek pir girîng e ji ber ku em di dema borî de dibêjin ez bûm, dema niha ez im û di dema bê de ez bibînim. Lê gotina Îsa ev bû ez im, ez im, ez im. Bê destpêk û bê dawî me û ji bo vê yekê dixwestin wî bidin ser keviran, lê nikarîbûn qebûl bikin ku Îsa Mesîh Xwedê ye. Prensîp dibêje ji bo ku em kifş bikin ku Mesîh bi rastî kî ye, divê em li ser wî bixwînin û li ser du serdemên kevin nû hîn bibin. Peyivî û hemû gotinên wan bengeha hatina Îsa Mesîh ava kirin û em perspektîfika peymana nû ku pêkanîna hatina Îsa Mesîh e dibînin. Pirsa refleksê û sepandinê ev e. Ma komên olî yên ku îro hene, hene ku hurmetê didin Cesûsa Mesîh. Lê nikanin bawer bikin ku ew Xwedayê cesed e. Hin kom û bawerî hene ku li ser Îsa wekî kesekî rast. An jî wekî pêxemberekî ji pêxemberên ku Xwedê şandiye ku ew bêyî guneh ji dayikê bûye, mucîzeyan dike diaxivin. Û gelek kes hene ku bawer dikin ku Îsa Mesîh nemiriye lê ew veguhestin ezmên. Ez ê dîsa bêm. Ev hemî hevokên li ser cesûsan e lê hûn di beşekî baweriya wan de nabînin ku cesûsa Mesîh Xwedê ye ji ber ku ew ji wan re nefret e. Ramanek pir xeterank e. Mirov bi saetan li ser cesûsan diaxive, tewra bersivên hîn nêrxandinên peymana kevin û nû didin. Lê ew bi tevahî rastiya cesûsa Mesîh a ku di peymana kevin û di hatiye tomarkirin nizanin. Xrîstiyaniya lîberal van rojan bawer dike ku Îsa Mesîh kesekî pir baş bû lê ew ne kurê Xwedê bû û ev mijarek nakok e ji ber ku ew mîna mirovek baş e ku li ser xwe dibêje ku ew Xwedê ye û ev Îsa Mesîh li ser xwe gelek caran got. Di gelek bawermendên ku ji Xirîstiyantiyê cuda ne, ew nizanbû ku Îsa Mesîh bi Xwedê Bav re wekhev e û yek ji wan bi sêyemên bawer nakin, yek ji koman şahîdên Yehoma ye. Ji ger li pirtûka wan binêrin, hûn ê bibînin ku ew di wargeha Mizgîniya Yuhenna yek yek de dibêje, Di berdewiyan de peyv hebû û peyv Xwedê bû. Ew hîn ku ew di nivîsara orîjînalî de Yûnanî de ev e, lê ev ne rast e. Em dikarin bi sedan wergerên Încîlê binirxînin û ev hevok her gav dibêje ku di destpêkê de peyv bû û peyv bi Xwedê re bû û Xwedê bû û peyv bû beden û di nav me de rûnişt û em rûmeta wî rûmeta ku ji bav yekta ye ji kerema û rastiyê tîje dît. Nivîskarê Îbranî bi xwedevanên xwe yên ku bi pîranî Îbranî ne ku hinek ji wan bawermend û hinekên din jî bawermend in, Parve dike ku Îsa Mesîh rastî ye ku li ser xwe gotiye, ji ber ku ew Xwedayê bedenê yê pak e. Em dibînin ku em dîsa prensîpê mizgîn dikin û difikirin ji bo ku em kifş bikin ku Mesîh bi rastî kî ye. Divê em li ser wî bixwînin û li ser wî jî du peymana fêr bibin kevin û nû.